Rewşa jiyanê li Rojavayê Kurdistanê bi taybet li herêma cizîrê rojbiroj alostir dibe. Ji ber girtina her duriyên sereke bo bazirganiyê, dergehê Sêmalka ji aliyê herêma Kurdistanê ve Oriya Mebruka Awriya sereke go herêma cizîrê bi navçeyên din girê dide ji aliyê rêveberiya Xweser ve. U ji xwe Awriya Mebruka riya tevahiya alav û pêwistiyên jiyanê ya rojane ji xwarin û derman û alavên din derbasî herêma cizîrê dikirin. Girtina dergehê Sêmalka sedem ve gohata xuyakirin ew bû. Nakokî di navbera rêveberiya Xweser û hukûmeta herêma Kurdistanê de. Çimkî li gorî agahiyan rêveberiya Xweser para herêmê ji baceyan nedaye. Her wiha ji xwe hin nakokiyên siyasî jî hene. Li gorî gotinên welatiyan û bazirganan, dergehê Sêmalka û girtina wî tu bandora wê xerab û mezin li ser rewşa jiyanê li Rojavayê Kurdistanê tune ye. Çimkî tenê goşt û genim û nîske ji wê riya Sêmalka derbasî herêma Kurdistanê dibûn û tişta ku ji aliyê Sêmalka dihata Rojavayê Kurdistanê tenê hin şînkayiya îranî bû û ji xwe tevahiya şînkayiyê ji Şamê û Sahel dihata Rojavayê Kurdistanê lewma girtina wê bandoreke mezin nade. Di heman demê de bazirgan dibêjin girtina riya Mebruka ji aliyê peyedê ve bandora xwe ya herî xirab û mezin li rewşa jiyanê dike û ew gava peyedê li gorî heman bazirganan li ser qayîşî herêma Kurdistanê bû û wan jî riya Mebruka girtin. Li aliyekî din go bandora xwe li ser rewşa welatiyan dike ew e bilindbûna dolarê Amerîkî li hember leyreya Sûrî go niha her dolareke gihişte بهتری 605 لیرهین سوری و اوگش دبن سدم گنشتجین جزیره و تواهی روژاوای کردستانی بری بدن کچبریه.